Bismillahirrahmanirrahim. Gel insana dibe Hazreti Süleyman hay rivayete roki ava hayatı dibine. İca gel Hazreti Süleyman ava hayatı buxu ve nemre. İca de perse dibe az bir ave buxum ya az bir ave naxum. Tabi Hazreti Süleyman bi zamanê tamamê heywana jî zanibû. Ji heywana dipirse dibe ez vê avê bixwim yaxud vê avê nexwim. Dibên wele vê avê nexwe Hazreti Süleyman dibe çima dibe wele ku tu nexwî tê nemirî û tê dinyayê bimînî. Tê ji Rabbê xwe re îbadet bikî û tu pêxemberê Xwedayê tê wezîfa xwe daha bêtir bînî cî vesaire nexwe. Hazreti Süleyman dipirse dibe gelo kî maye kî neme ji heywana tabi rivayete dibên wele jojî maye jojî natiye. Hazreti Süleyman dibe me gazî jojî jî bikin em ê fikra jojî jî bistînin ka jojî dibe çê. Ji hespêra dibe here ba mala jojî bira jojî were. Hesp diçe ba mala jojî dibe wele Hazreti Süleyman şandiye peyte gotiye bira jojî were. Jojî dibe wele espitara nay. Hesp lê dixe diçe Hazreti Süleyman hespê dipirse dibe ka jojî qey neçî mala wî dibe eçûm. Dibe kanê dibe wele nehat. Hazreti Süleyman ji kûçkera dibe te here pey jojî jera bêje Hazreti Süleyman gotiye bira were. Kûçkera dibe diçe ba mala jojî dibe Hazreti Süleyman gotiyekî bira jojî were. Jojî ra dibe bi kûçkera tê. Ku jojî bi kûçkera tê Hazreti Süleyman jî dipirse dibe ya jojî dibe. Dibe en heywanê ku bi qedr û qîmet e hesp e. Çünkü insan hespê swar dibe cîkî diçe cîkî. Fakir jî hespê swar dibin, zengî jî lê swar dibin, kral jî lê swar dibin, padişah lê swar dibin. Pêxemberê Xweda jî dibe hespê swar dibin. Dibe hespê min jî heye ez jî hespê swar dibim diçim tê. Me qedr date, me qîmet date, me hespê şan pey te tune hatî. O dibe de heywana de enê nebaşî, enê necisî kûçke pirî ku tu nehatî ez aşim kûçke şan pey te tu kûçke hatî. Ka hikmetê viya çêj mir bêje. Jojî dibe ya pêxemberê Xweda. Rast e dibe hesp heywanekî biyawaye. Hûn lê swar dibin diçin tin. Feqat dibe hesp bextî wî tune dibe. Dibe mesela te dibe ana hespê te heye ti jî hespê swarî wê hespê te here û neyarê te jî hespê te swarî wê hespê te here. Hesp nabe viyê ku min swar biye neyarê xwe min e. Hesp diçe ama kûçik dibe bextî wî heye. Kûçik naçe xwediyê xwe. Kûçik ancak diçe neyarê xwediyê xwe dibe. Mizanim bu ku kûçik zirarê nedeme ez kûçikê rahatim. Ama min got ez bi hespêra werim belkî hesp bektine belî nake belkî mijbîr bike bireda pêl me bike ez heywankê piçûk me mezine elûma pêra nahatim. Ku wiha dibe kêfa Hazreti Süleyman tê Hazreti Süleyman daha betir kêfxweş dibe dibe esas mij bû tiştekî gazî te kir bi fikra te bigirim dibe kerem ki emrê bêje ya pêxemberê Xweda dibe eviya destê min da vê şûşê de ava heyatê eger ez bixwim ez ê nemirim. İca dibe mijvan heywana gişa pirsiye te mabûyî ez vê avê bixwim nexwim. Ku wisa dibêje jojî dibe heyra me heqa heywan gotine çi ez jî wek wan dibe bi a min tenê nabe na dibe tî jî ax bêje. Dibe wele ku ez min tu naxwî. Dibe çima naxwim? Dibe heyra vêga ji dunyayê re quralekî heye. Quralekî Xweda heye, quralekî vê doğayê heye, vê duzenê heye. Gene hinek bimirin hinek werin şûnawan. Na dibe ku tu bixwî tê paşê jî îsa nemirî dibe ez ê paşê jî bimirim. Sonra dunya ez ê bimirim. Dibe çi îcab dike heta wê çaxê bimînî. Na tu dinya bimînî
ve kurete bimre, torunu tembre, kıza tembre, kıza tembre, ve bimrenu, avalta bimrenu. Derdi kulevan bukşini hatta king yani. Ve zaman ki var ve kaç taas befin. Ve zaman ki var tejiş kuas tebej ya vallahi indi bes ya Rabbi idi ez bimrim yani. Etbe başa debe ez evi ave birjinim, joji debe nerjine. Debe çima nerjinim? Debe nerjine, debe nivi vil raşayı valake, nivi jil bahri valakin debe. Rivayete debe ekul bahri vala dikin, bahr beri avayı daha beter şor biye, hinki avavi şoraya ve kiyen debe, o debe gori rivayete ji, ev ava kul qaraya jivalat kin tohme kahvece çebiye. İca via rivayet ki bu mecvara god verda hikmet çine, hikmet mesela küçük em dibin ya necisse ama küçük bakti ve hasb vaka joji dibece hakikaten ji hayvanek biya ve خوی ویجیله سوار ده بد چه نهری خوی ویجیله سوار ده بد چه گره مره به بخت به یکادینه جی گاوک مره فکر که انسانه که گرد حقیقت چه که مره araştırma کی کر فکر کر ام نبج ده هر لو ویا شوانه ویا گاوانه ویا فقیره ویا جهاله بلی ناکه فکر ده سری دایه فکره کی راست به او باشه مره فکر بگیره بنی حتی سلیمان خبره جوجی کر فکره جوجی سند إجا أون تمام بمين خير وخشيدا أون تمام أمانتي خدا بن